Baş mêzekin. Em ê hev bibînin. Bi xatirê we. Baş mêzekin ji xwe. Oxur bin ser çava. Oxur bi ji we re. Hûn dikarin me bawer bin. Moko, lê Kaptan Carlos Tilo li ku ne? Ew hatin girtin. Ek, bes em mizmiz bikin û axaftinê xwe bibirin. Divê em li dû wan herin, wan rizgar bikin. Wan ew her siyan siwarê kêşe li Hambarê kirine û han dibine Kubayê. Çawa gihiştine Kubayê di wan teslîmê walî bikin. Divê em tiştekî bikin. Li min guhdarî bikin, hevalno, kaptanê me di destê dijmin de ye. A niha ew di gemiya Îspanyolan Elhamrayê de hêsîr e. Ew wî dibine Kubayê ji bo ku wî teslîmê dijminê wî yê ebedî Walî Van Goldê bikin. Lê em ê wî xilas bikin, dawiya wî mirin jî be em ê wî rizgar bikin. Em ê di hema xwe bigihîne Elhamrayê. Ew ji danzdeh saetan zêdetir ji me ne dûr in. Ev avantaja wan ji bo me tiştekî zêde nîne. Ji peravê Kubayê re tenê çend mîl maye. Divê em li cihekî wisa bisekinin da ku em emîn bin ku gemiya Îspanyolan me nebîne. Û heke ev bibînin jî pir dereng bibe. Em dê êrîşê van bikin û van li ser rûyê wî dinyayê paqij bikin, bişînîna dinyayê din. Dablon, Karê me rizgarkirina kaptanê me ye, ne binavkirina gemiyan Îspanyolan e. Divê em hîn bibin ka Elhamra gihîştiye Havanayê an na û Van Golf hîn li wir e an na. Lê em ê çawa hîn bibin? Em nikarin gemiya pêşîn ya Îspanyolan ku me dît, biseknînin û ji muretebata wê agahdarî bipirsin. Nak, bi ya min tu berhevkirina agahdariyan bihêle heviya min û ekîba min ya perwerdabûyê ve Morgan. Hey bêmejiyên we li Elhambrayê dîtiye. Dest bikin. Hey bêmejiyên we Elhambrayê dîtiye. Oxur be gelê camêran, gelo Elhambrayê dîtiye? Na, meheke me ew nedîtiye. Ji bo çi hûn pirs dikin gelo? Ji bo qepitanê we mesajeke min e giring heye û ji min xwestin ku ez wan heyvanan berî daviya hefteyê teslîmê keştiyê bikim. Problem ev e, min rêça wê tordogayê winda kir û ez nizanim ew hewaneyê çiqas dûr e. Gelo hûn derbalê warê gund de tiştekî dizanin? Na, ew niha li gemiya xwe ye. Li bendê ye ku gemiyekî din bigihîje wan û plan çêdike ku here bakura Florwadiyeyê. Gemiyê din qorsanekê xeterneke tê de ye. Belkî ew Elhambrayê ye. Zehf spas dikim ez benê. We nedikare zêdetir alîkarê bikiriya. Oxir be. Carek din spas dikim û xatirê we. Eger Elhamra ji Hawanayê be û bixwaze bigihîje gemiya Van Goldê, mecbûr e di vî rêyê re derbas bibe. Ev jî têra xwe îmkan dide me ku em êrişê wî bikin. Problemek heye Mîrza Morgan. Van Gold di gemiyekî de ye. Lê em nizanin ka ev di kîjanê de ye. Divê em êrişê hemû gemiyan bikin, ev jî ne karekî maqûl e. Gava ku me nêçîra xwe dît wê gavê em ê vê problemê çareser bikin. Nobetdariyê du qat zêde bikin û paş hayê jê hebin. Ferman bide bila hemû feneran vemirînin. Bila ji bo wan zehmettir bibe ku ew nikarin me bibînin. Baş e ez benî. Hemû feneran vekujin. Ev li vir e, ji pêravê pir nêzîk e. Lanet lê be karê me zor e. Yanî li vir em nikarin êrîşê wî bikin. Lê em nikarin rê bidinê ku ew bigihîje gemiya Van Goldî jî. Babirkan vekin hevalno, ez dixwazim vê gemiyê bi nav bikim. Yan em ê kaptanê xwe rizgar bikin an jî em ê bimirin. Rotayê ber bi wî bişikîne. He? He? Rotayê ber bi alî bakur biguherîne. Belê ez benî. Lanet lê bê. Her wekî me dîtin sinyal dan. Li nêzîk de dê gemiya Van Goldi bi alîkariya van. Divê çiqas ji destê me hat em ê zû Elhamrayê bişîne binê behrê. Guh bidine min heval nû. Kaptanê me di vî gemiyê de ye û em ê wî rizgar bikin. Baş e, bêşik divê em karê xwe baş bifikirin. Binavkirina wê dê ne karekî hêsan be. Ya divê em bikin ew e ku em wê dehf bidine nav giravên piçûk yên başûrê Florîdayê û em hêvî bikin ku van gol têra xwe dûr be ji bo ku em di eynî demê de rûbariyê du dijminan bi hev re nebin. Zêde fener hene gemiyekê din jî. Ez texmîn dikim ew gemiya walî ye li dû me tê. Heke em rêyekî baş rast in û maqul û bi lêz û bêz nebînin, berê sibehê em di nav du agiran de bimînin. Ew ber bi giravan ve diçe. Bi gotinekî din ev li dixebite ji bo Van Golden zeman dirêj bike ku ev jî bigihîje me. Him. Fikrekî min heye Mîrza Morgan. Em hem dê me xelas bike û hem jî di eynî demê de wê bigihîne armanca me. Ez ê carek din ekîba xwe hilînim û herim. Ez van giravên piçûk wekî lepê xwe dizanim. Heke hûn jî bikaribin berê Elhamrayê bidine ciyê ku em divên. Ça baş e? Na hûn her du, Leyla û Mok hûn paş ve vegerine gemiyê. Armanca me ji wan re bêjin û bila ji bo rizgarkirina Hezreyê bikin. Yên din bila bi me re webên. A a a. Em bi ser ketin, em bi ser ketin. Erê. Ha, belê. Xem nekin hevalna ev gemiyê me ne. Em heya li vir bin ev di gemiyê bi nav nekin. Wisa dixuye ku di firtuneyekê çêbe. Moko, were ser dûmenê. Ez dixwazim bibînim ka gemiya walî çiqas ji me dûr e. Heşt mîl. Saetekî zemanê me heye. Û di nav saetekî de di gemiyekî hebe ku em pê eleqeder bibin. Bi dîqat bin, ebtaltî nekin. Hedefa me ne tenê ew e ku em zerar bidinê, ne ku ew qiyemiya kaptanê me tê de ye, bi nav bikin. Em ê niha çi bikin kaptan? Tu baweriya xwe bi birayên pêra wênde nekiriye, ne wisa ye? Helbet na kaptan, lê ez ditirsim ku kaptan zaf zêde wexar be. Û hege wexar be û dûre dest bi êrişê kiribe, ew ê te maneyê ku dawiya me de baş e. Meraq neke Karmo. Ev jelê belê ye kalê. Ez terza wî dizanim. Ber bi peravê, ber bi peravê! Agir! Agir! Bê mêjiya! Zû herin ser topan, dehê! Agir! Ji bo derketina ser gemiyê xwe hazir bikin. Herne pêş birayên peravê û em kaptanê xwe rizgar bikin. Gelê camêran ji kerema xwe re hinek bala xwe bidine min. Destûr bidine min ez mêrxasê herî mezin yê wan parawan teqdîm bikim. Çekên xwe danin gelê eskeran û ez ê heyata wê bibexşînim. Ez bi teslîmbûyîna navê xwe qet qirêj nakim. Angard senyor. Te mirinekî bi rûmet tercîh kir ez benê. Ez selam li te dikim. Saetê te xweş Mîrza Morgan. Sipas dikim. Ji we hemûyan re sipasiyan xwe dibêjim. Kaptan, divê em hema ji gemiyê peya bin, dê ev li textan bikeve. Lêz bikin, em vedigerin keştiya xwe. De hey! Gemiya dijmin nêzik dibe. A niha em nikarin ji wan birevin kaptan. Bager alîkarê wan e. Tu dizanî ka qumandanê wî keştiyê kî ye Mîrza Morgan? Belê, Walî Van Gold ez benî. Walî Van Gold? Hindik mabû ku ez ji merivê ku birayê min kuştine birevim. Hemû muretebat weziyetê şerê bigirin. Her kes bila ji erîşa gemiya Van Gold re amade be. Yan întiqam yan mirin. Çekan biteqînin! Agir! Agir! Hûn çi dikin bê mejiyan? Agir bikin, agir bikin! Agir! Yeah! Nabe, çi nabe, çi nabe. Xwe bide alî ehmeq, xwe bide alî. Her ne keştiya dijmin pêş kevin. Merivê lanetê, merivê lanetê. Çi barûta ku heye min agir berdayê, em hemû em ê bimirin. Heke bedela ku ez li vê dinyayê ji te xelas bim ev be jî hêja ye. Bihêlin, bihêlin ez Ne herim. kaptan, divê em ji keştiyê derkevin. Di dawiya de edalet ciyê xwe dît û întiqama birayê min li erdê nema.